Civaknas Brez Şexmus Sefer ji Amedê li gel me ye zêveyekê jê bipirsim. Dem baş bi rêz tu bi xêr hatî Rûdawê. Bi rastî pedagog her wiha derûnnas û beşên din yên zanistê jî balê dikişînin ser bandora zimanê dayîkê li ser kesayeta mirovan. Zanista civakî divê derbarê de çi dibêje gelo? Ziman tenê amûreke ku em pê pêwendiyê deynin yan ji vê zêdetir e? Biya min merod kare hinekî hem de mesela Kurda de beşa ziman nîqaş bike hem jî bi giştî kesên serdest merod kare beşa ziman nîqaş bike. Ji bo Kurda ziman her tiştî. Lê dibe ku ji bo keseke serdestên Kurda ne her tiştî be. Yani em bêjin tenê alaveke ragihandinê be, danûstendinê be, fêmkirinê be. Ji bo Kurda em nikarin heman tiştî bêjin. Ji ber ku Kurd gava ku zimanê xwe didunistînin, sedî set merod karî vêna bêje ku paşeroja xwe, dîroka xwe, kevneşopiyên xwe, folklora xwe, her tiştê xwe hundirê vî de dikare bigînin nifşên de. Ama ji bo kesekî din evaya hinekî din kare tenê meselên ragihandinê be. Merod kar hinekî divê çerçevê de. Belê, belê. Te jî behs kir em tamamê kodên xwe bi rêya ziman derbasî nifşê pey xwe dikin. Mesela çandê jî bi vî awahî ye. Em wan jî bi rêya ziman derbasî nifşê li pey xwe dikin. Lê niha ew zincîr di nava gelek malbata de şikestî ye. Mesela nevî û dapîr û bapîr nema ji hev fêm dikin. Gelo ev yek bandoreke çawa li ser tevna civakê dike. Tevna civaka me tê guhertin? Yani evaya tişteke pir xweş bû wextê xwe dihat gotin got nifşekek ku bi zimanê Türkî nizanî bû nifşekek ku bi zimanê Kurdî nizane bi mezin kir. Yani tişteke bi rastî evaya merod kare ser gelek xebatên doktorayê bike. Yani çawa dibe ku dayîkek ku bi Türkî nizane be lê zarokê kulcem mezin dibe bi Türkî mezin dibe û bi Kurdî nizane. Evaya yani merod nikare bi rastî bi saeta servênal vê derê bipeyve û şîrove bike ji ber ku tişteke pir zehmet e. İro em hatin merhaleyeke bi vî rengî em nikarin tenê meselê de çerçeva ku Kurd yani jî dayîkên Kurda bi zarokê xwe bi Kurdî napeyvin. Ev hinekî divê em ji tarîxekê bigirin û bînin ber bi xwe de. Ji ber ku mînak em bêjin ji 100 salê komara Tirkiyê de gava mirovêna hinekî nirxandina wê bike ku zimanê Kurdî zimanekî qedexekirî bû. Zimanê Kurdî axaftina wê bi cezayê dihat em bêjin gavayek bipeyve dihat cezekirin. Eşter bêjim zimanê Kurdî cê fediye bû, cê şermê bû, cê tirsê bû, cê cezakirinê bû wek me got. Yani evana heme gava ku tu bawekî sîstematîk tu datînî ber hevdû û tu tîne heta îro ev yek kir ku Kurd ji zimanê xwe veqetin dûr bikevin. Ev hêlek bû. Lê hêla din êdî em karinca behsa eva ku me got bişaftin bû, asimilasyon bû. Êca hatin merhela duyemîn ku dewletê karê xwe ê bişaftinê qedan îca ev bar xist stûyê Kurda digotin îca hûn xwe bi xwe bişaftinê bikin. Yani ev jî em dibêjin oto asimilasyon, xwe bişaftin bi xwe yani. İca Kurd êdî di mala xwe dicivek beriyana ku behs kir hundirê malê de ya jî gava diçi sazêkê ya jî em bêjin di şaredariyekê de şarediyerîn her çi xas wek îradeya Kurda bijî wek em bêjin destkeftiyeke Kurda bijî lê hundirê de bêtir bi Tirkî daxivin ku kesek li ser serê wan jî tune evaya êdî em hatin merhela ku em xwe êdî asîmile dikin bi destê xwe asîmile dikin. Ev her du hêl gava pevdûr nê nirxandin û hin çareserî jêr neyên dayîn mixabin evaya her dişe wê ji xwe bixwe û dewam bike û hêdî hêdî Kurdî ji nav gel jî û ji nav piyasê jî ku merod kare bi rehet bêje ku jî merod kare bêje mesela gava zimanek ne bi zimanê piyasê yani bi zimanên ên civakê gava merod bêje ne bi zimanê ekonomiyê ne bi zimanê statûyekê wê hêdî hêdî Kurdî ji nav civakê rabe. Evaya tu nikare li ber bigire li her derê dunyayê jî bi vê rengî bûye. Mesela bêjin di gava li Galîkiya binare mesela İrlandaya İngiltere tu binare yani Skoçya tu binare Skotlanda binare evana êdî tu bala xwe dê ku êdî zimanê wan nemanin heme êdî bi îngilîzî dipeyivin. Yani 100 sal berê kesekî gava ku li İrlandî bû ya jî bê Skotlandî bû yek peyv bi îngilîzî nizanî bû û em bêjin sedî not û pêncê wan ez mînak dibêjim her kesî bi zimanê xwe dizanî bû îro berava jî wê ye.
سدی نوت و پنج herkes tene zmanê ki dizane bi İngilizî zane belki sedi do sê çar mabi ku tene zmanê xwe û İngilizî pevdor her du zmana zanibe ve Kurd jî hêdî ber boyê yekê biçe li gel ku zmanê İngilizî zmaneke yê navnetevî ku hemû dünya pêt peyvê lê zmanê Tirkî û em mero nikare bêjin taybet em mesela Bakur e meseleya ziman ji ber ku li Başûr û li Rojava û Rojhilat ev ned ew xas xetereke mezin deyî lê xetera herî mezin li Bakurê me dikare bi Tirkî muqayese bike ku Tirkî li gel zmanekî ew xas lawaz û em bêjin li gorî İngilîzî nexurte jî lê mixabin Kurd pir rehettir dikarin entegreyê zimanê Tirkî bin û jiyana xwe siyaseta xwe û bawayekî din tiştên civakî bi Tirkî bimeşînin. Ev yek bandoreke çawa gelo li hişmendiya Kurda dike ji ber pispor dibêjin zimanê ku mirov pê diaxife bandorê li bîrkirina mirov dike bandorê lê dike tu çawa dinyayê dinerî dunyayê şîrove dikî wê demê em karin bibêjin piraniya Kurdan li Bakurê Kurdistanê niha ji ber ku jiyana wan bi Tirkî ye weke Türkan difikirin û weke Türkan berê xwe didine dunyayê. Gotineke Afrikayê lê gelek hesawek nivîskareke Kurd binav dikin ku gotî na yani gotineke Afrikayê ku dibêjin zimanê te wek çermê laşê te ye û zimanên dinî biyaniyê ku tu zanibî jî wek kincên laşê kincê ku tu li xwe dike tu dikarî kincê xwe biguherînî lê tu nikarî çermê laşê xwe biguherîne. Mesela me ya ser pirsa te ez bêjim yani gava tu bi Kurdî dipeyvî îro gava tu bi Kurdî dinivîsî gava tu bi Kurdî siyasetê bike gava tu li bazarê bi Kurdî bidobistînî tu dibî wek Kurdekî yani ruhê te Belê dîmen pirsgirêkek di dîmen de çêbû temaşevanê nêja em gotûbêjê li ser wê yekê dikin ka mesela ziman di warê civaknasiyê de çawa tê nirxandin birêz sefer dengê min tê te gelo dengê te baş têne. Belê keremke berdewam bike. İjar ew cê ku em jêman yani îro gava ku tu bixwast wek Kurdekî bimînî mecbûr e tu bi vî zimanî bidûbistînî wek me serê bernameyê de jî got yani tenê ne mesela ragihandinê zimanê Kurdî ji ber ku tu di meseleyeke em bêjin meseleyeke pir xetere de yî ku tu hebûn û nebûna xwe bi vî zimanî yan jî bi vê amûrê eger em behs bikin dikare li ser nigabêlî wekî tu alternatîfeke me din tune yî dîsa ez ê peyveke din bêjim ya peyveke din dibêje gelên bindest bi serdestê xwe re dikare bi du tişta şer bike ya jî hebûna xwe biparêzî yek dîn e yek ziman e îro em ji aliyên dagirkerê xwe ve mixabin xwedî heman dînên ku roja înê dibe di mizgeftê de hemû pîwan di pî hevdû di Kurdek û Türkek û Erebî Farsek kare bi hevdûr mêj bikin lê gava ku mesele bi mesela ziman em şevdû cuda bin ê gava zimanê me jî bû Tirkî û pêve û dînê me jî yek bi tiştekî ku em karibin xwe biparêzin tune îro tekane çekek destê Kurda tê zimanê wan û bi vî zimanê xwe eger statûyekê bi dest bixin bi vî zimanê xwe perwerde bin bi vî zimanê xwe karibin dîrok û paşroja xwe hîn bibin bi vî zimanê xwe gava kültûra xwe bijîn wê bêguman êdî wek Kurdekî bin di nav civaka xwe de lê mixabin îro em vêna dibînin ku tersê wê berava ji wê ku Kurd her diçî zimanê xwe dûrtur dikeve û çi xas zimanê xwe dûr dikeve jî ew xas dibe Türk yan jî ew xas dibe Ereb ji ber wê lûksek me bi vî rengê tuneyê em bêjin piştî demeke din em ê karibin zimanê xwe bi dest bixin ya jî em ê tiştekê dibikin gerek îro em vî zimanî biparêzin sibe düz be 10 sal di 20 sal di gava statûya Kurda biguher jî eger zimanê Kurdî nemabe gelo em ê behsa welatekî çawa bikin ji bo Kurdistanê yani tu mana xwe tune bil Bakur yani em bêjin navê vir me kir Kurdistan welat dewleteke me çêbû lê kes bi Kurdî nizane yani evaya divê hinekî ji vir de em berdewam bikin yani em nifşê dawînin hinekî îronî bibore ji bo Bakuristan vê bêjin em nifşê dawîniye ku îro bi Kurdî buware dipeyve belkî 20 sal de hûn li Diyarbekir hûn ê li kesa bigerin bê gelo çend kes karibe derkev bername bi Kurdî bipeyve yani. Rast e bandora zimanê dayîkê li ser kesayeta zarokekî çiqase gelo di mesela xwebaweriyê de di mesela fêmkirinê de bandora wê zêde heye بێگومان gelek welatên pêşketiyên Dunyayê ev xebatên lêkolînê hatinin kirin ku lêkolîn senwatî kirin kesên ku bi zimanê xwe mezin dibe di tiştên krîmînal de li gorî kesên ku bi zimanê xwe zikmakî nizanibe bêtir suçê wan ya jê bêjin tiştê wanê krîmînal pêk tên zarokên ku bi zimanê xwe mezin dibin bêtir xwedî karakterin
زاروکیم زمانی خو مزن دبن برحتی زمانی که دی دویمین دکارن هیم ببن سیمین دکارن هیم مزن دبن پر دکارن دناف جواکا خود انتگری جیانه که نورمال ببن چن ناو نتاو خود چن ناو نتاو کدن ده یعنی من بجن لولاته کی دنیم بیانی جی گاوا کوچو تشتکه هر چی بیانی و تشتکون بحثان دکن یعنی بهتر کسی که بکارکتر و وانا خباتی اون گلک جراحتی کرن جبروی کورد جی دوی جبوك يعني ام دج مثلا سردستي وبندستي جبرتن جبوك زاروكي وان خدي خاركترك باش من دبي بزاروكي خبري حتى تشتي بكردي بيبن وزاروكي خب كردي مزن بكن بشتيتين ذاتن 7 سال يا خو مجبورن كو ذاتن بعلم زمانك سردستي خو جبر كو تستاتو يا خو تني مجبور هرم پرورده ببينن جبر كو بزمان سردستي خو پرورده دبن ليش دايكن كردا ونج دايكن كردا تنجبو محميه بفيرنج مرجايك ما هيكو هر کس قرب بزاروكي خو بكردي بپيوي وي زماني زندي بهله گاوا پشروجي تشتك جمر چبو ام قرب تندري وستاتو جي خو بگرنيانا و معنا خو جنمينه وستاتو بله تجي گوت دايكن كردا پشتا گوت جبوي هر برپرسياري اويت سر ملي هر كسي لي برودوسري مجي نها جمرات بيجا دبي جنا مالا ما خراكريه براستي وصايه يعني اف بارتنل سر ملي جنايه يعني اگر جن دمالي ده بزاروكي خرب كردي با خفن اف برسكريك جاره سر دبي يان ودمي رولا باف برا زلامان چيه دوي مسئله ده أنا قال لك تشتنم كنت دي حوجيش زانيني براس مثلا قاوا إنجليزان خاصة هندستاني بريفبن هنديا بريفبن بري كويد داغر بكن هن كسين خوي زانست إن مثلا زمان بتايبت شاند ويدري بيشي زماني وان وجواكا وان هنكي چاره سر كرن هنكي ام بيجن تحليل خو كرن داوي كي دست بمداخله هندستان كرن كو غوا زماني وان زانبن دكارن مداخله جيانا وان بكن كارن وانا بريفه ببن افتشتك بسيكولوجيك جي ایجار دولت ترکی جی مثلا دوان هنجتا سر پر سواز دبیجم بری انا سالین دسپیکا 2000 دبوز نشاش بم kampanya که مزندان دسپیکرین به ترکی که مکارن کردیای چه شروع کن بیجن دکشنو بچن دبستانی بگوی معنی دورد مبس چی بو پولیتیکای دولتی چی بو کردا بهتر زاروکی خوی این لاوک ام بیجن دشاندن این ام بیجن نکچ دشاندن مکتبی ev yek dikir ku ew keçkana di malê di gava dimînin bi zimanê xwe mezin bibin û gava dizewcin jî dîsa zarokê wan jî bi wan re bi Kurdî mezin dibûn. Îca dewletê ne ku li ber heyra Kurda ketibû li ber wan ketibû zarokên Kurda ketibû ku naxwînin falan heta di kampanya de ne digotin zarokên ku bi Tirkî nizan digot zarokên ku bi ziman nizanin em wan hînî ziman dikin yani زانینا زمان جی کاتگوریا زمان در یعنی جوی کاتگوری در خصم که وقت زمان کردی نه زمانه که ایجار اف یک سر پرسواز بیشم مثلا دکه کو او کچک ایدی مزن به خودی زاروک و به جن و زمان ترکیه دی به زاروکی خور بپی اویا یک جوان بوله مخابن و دم باشتی برام شهرداری مل دیاربکر یک هف کمپانیا لدار دخستن بترینه که هاتن دیاربکر به غلام پیشوازی وان کر یعنی از بخوازم بحث فراست سیاست بکیم که سیاست مدوی وارد نخودی پرسپکتیف که باشه نخودی پرسپکتیف که راست و درست که قاربن جبو پیشروج زاروکی ما سیاست که جی آواب کن براستی ایجا جبروی من مخابن نکن مثلا تنی سر ملین دایکی کردایی لین دایکی کرداد ورد دیار کرن یعنی جبر کد مالی دنن زمان مالی یعنی گاوام بنجن زمان دایکی زمان مالی دایک بهتر مالی دن هر در دنیای بیورنگی و زاروک لجمعان مزند من بهتر لگوری باوا لگوری زلاما جبر وی که دوی ام هنه کی بهتر و جم مخابن ایرون بالا خود دینه دناف جواکی بهتر جن و کچن میل باکور بهتر ولو میل کوان سر ترکیه ای و کوجت خوازن خو اثبات بکن بیجه و امجی ترکیه زن نمجی کارم به ترکیه بیون یعنی افجی هنه که سدمه که خو پسیکولوژیک مخابن جبر سدمه کو اسیمیلاسیون ما بحث کردی سدان سالا افجی مخابن جه مال خرابیه که یعنی گلکی سپاس برز شیخ موسی سفر جواکناس تو ج آمده میوانی ما بزرگ سپاس